Egera pêkhatina şerekî ya di nava Ukrayna û Rûsyayê de bandoreke nebaş li ser aboriya Ukraynayê kiriye. Pereyên yê Ukraynayê girîvna di nava 6 mehan de ji sedî 5 nirxê xwe li beramberî dolar kêm kir. Her roja ku diçe jî ji ber metirsiya şer jiyan biha dibe, baş bilind dibin û enflasyon yani hilewesana Ukraynayê jî zêde dibe. Hilewesana Ukraynayê di meha rêbendana 2022 diyan de ji ber egera şer çûye ser sedî 0.4. Welatiyên Ukraynî jî dibin metirsiya şer de dozê li desthilatê dikin. Da bacan kêm bike û kêmûçeyan jî zêde bike. Підприємцям України! Чиновники от власти, Зеленский Bi baweriya min aboriya Ukraynê têk çûye wek Luganska têk çûyî. Şer ne çare ye. Bi şer wê mirovên din bimirin û aborî jî dê xirabtir bibe. Ez mamosteyekî malnişînim yê waneya wêjeyê. Bi mûçeya malnişîniyê nema dikarim tiştekî bistînim. Ji loma bo piştgirî hatim vê çalakiyê û ba gelê xwe. олигархов, не за наведение порядка на таможне. Her çiqas pisporên Ukraynî bibêjin, Ukrayna ne welatekî herî xîzaniya Ewropayê ye û aboriya wê her diçe mezin dibe jî li vî welatî xebatkarek 7000 grîvne yanî $205 kêmbûçeyekî werdigire. Ev reqam li gorî welatekî wekî Tirkiye jî ku aboriya wê têk çûye di asteke gelekî kêm de ye. Welatiyên Ukraynî jî dibêjin ji xwe aborî ne baş bû û gendelî jî gelek zêde ye. Piştî egera şer êdî hew dikarin dahata xwe li lêçûnên rojane jî biguncînin. Економіка нашої країни на грані, на дуже низькому рівні. І оцими законами, які... ئابووری ئێمە لە قۆناغێکی زۆر خراپدایە لەبەر ئەو یاسایانەی کە هەیە پشتی هاوڵاتیان شکاوە بە پێچەوانەوە ئابووری بەرز دەبێتەوە خەڵکیش فەقیرتر دەبێتەوە بەم یاسایانە دەسەڵاتی ئۆکرانیا بە یاسا خەریکە زوڵم لە هاوڵاتیان دەکات ئابووریەکە تێکچووە و هەموو بەڵایەکیش کەوتووە بەسەری هاوڵاتیانی ئۆکرانیادا لەگەڵ ئەمەشدا شەڕ هەیە لەناو ئۆکرانیا و رووسیادا ترسی ئێمە یەکێک بووەوە ئێستا بووە بەدوو جاوەرنەم جارە ئێوە بیری لێ بکەنەوە Allah pullara bak güneş verif, torpak güzel torpak. Xwedê roj daye vî welatî xak dayê keç û jin danê lê serokek nedaye Ukraynayê. Hemû siyasetmedar Ukraynayê difroşin. Xak nema bi vî welatî ve. Gendelî bêhesab e. Ev ne parlamento ye. Cê diziya pereyên gelê Ukraynî ye. Hejmarekî dewlemen ev desteser kiriye û zarokên wan li Amerîka û Ingilistanê dixwînin. Lê xelkê rebenî Ukraynî jî ji ber Çîna dimirin. Çalır. Bunlar insanların paralarını çalanlardı. Li gorî amarên fermî ên bütçeya dewleta Ukraynayê lêçûna mirovekî Ukraynî çûye ser 2589 grivneyan yanî $2 lêçûna malbateke çarkesî jî bûye 10,356 grivna da ku ji bi Çîna nemirin pêdiviya malbateke çarkesî bi $368 heye. Lê qezanca xebatkarekî Ukraynî ya kêm û çê $205 e. Li aliyekî metirsiya şer û pevçûnê di navbera Ukrayna û Rûsyayê de li aliyekî jî problemên aboriyê li Ukraynayê hatine asta herî bilind. Civaka li Ukraynayê li paytexta wê li Kievê bi hezaran kes li hevciviya û li ber parlamentoya Ukraynayê hikûmetê protesto dikin. û ji hikûmetê dixwazin ku di zûtirîn katê de aboriya Ukraynayê serrast bikin. Azad Altun, Kurdistan 24, Kiev.